Ev demeke mijara tabloya Qesra Dadê di rojava sereke ya li Rojavayê Kurdistanê û bi taybet li parêzgeha Hesekê de ye. Hikûmeta demkî diçe û tê zimanê Kurdî ji ser tabloya Dadê radike. Cara pêşî ya bi zimanê Kurdî û Erebî rakir li şûna wê ya bi zimanê Erebî û Îngilîzî anî weke ku her kes Îngilîzî dizane. Piştî ku hate xistin gel ew yek qebûl nekir îca tenê bi zimanê Erebî danî û Kurdî nenivîsand. Berpirsê wê dibêjin ku ev mijareke serwerî ye. Yanî serweriya xaka Sûriyeyê bi awayeke giştî digire nava xwe. Wê demê baş e. Li Efrînê wêneyek heye ku hevalê me jî dikarin ha li kêlaka me bidin. Ev wêne li nava Efrînê li avahiya dadê li qesra dadê ya li Efrînê ye bi zimanê Erebî û Tirkî ye. Tevî ku Li Efrînê jimara herî zêde ya Kurdan e ku ne bi zimanê Tirkî û ne jî bi zimanê Erebî li wir ne yekem e, ne di rêza yekemîn de ye. Lê hadî em di xaka Sûriyeyê de ne, bi zimanê Erebî bila hebe, lê di wexteke ku qala serweriya Sûriyeyê tê kirin de ji bo parêzgeha Hesekê wê demê em wisa pirs bikin, li Efrînê, li bajarê Efrînê ku hemû Kurd in, rêja herî zêde ya Kurdan e, wê demê ew nivîsa bi zimanê Tirkî, Afrîn Adalet Sarayı tê gotin bi zimanê Tirkî, wê demê ew ji bo çi ye? Gelo Efrîn nakeve bin serweriya xaka Sûriyeyê de? Ango zimanê Tirkî vê yekê ji bo wan nabe pirsgirêk? Ji ber wê yekê ev bi rojan e li nava Rojavayê Kurdistanê Li parêzgeha Hesekê bi taybet li dijî vê yekê bertek hene, çima zimanê kurdî li ser tabloya parêzgeha Hesekê ya ku Qesra Dadê tê rakirin û li bajarên din jî bi taybet yên li bi sinorê Tirkiyeyê ve hemû wêneyên wan yek bi yek tên, li Cerablosê jî heman wêneyekî bi vî awayî hatiye ku bi zimanê tirkî nav hatiye nivîsandin. Me xwest em vê rewşê jî bi vî awayî bi we bînerên hêja re parve bikin. Çima me got? Ji ber ku niha jî li Hesekê li hemberî vê yekê bertek heye. Gel li pêşa avahiya Qesra Dadê li wir in û dibêjin bi vî awayî qebûl nakin. Divê zimanê kurdî li wir hebe, zimanê dayikê divê li wir hebe. Ji ber ku Qesra Dadê ku edaletê ya esas e, eger ku li wir wisa bibe li cihên din bê nivîsandin jî zêde wateya xwe tune ye.